Piştî şeş leşkerên Erka Xweparastinê li Efrînê li ser sînorê Tirkiyeyê li gundê Sûrkê bi topbarana artêşa Tirkiyeyê jiyana xwe ji dest dan, nûnerên Rêveberiya Xweserî û xelkê Efrînê derketin ser sînor û êrîşên dewleta Tirkiyeyê şermezar kirin. Em dibêjin bi hemî hewldanên xwe dewleta Tirkiyê mudaxeleyê pirsgirêka Sûriyê dike, naxwaze îradak li Bakurê Sûriyê bi ser bikeve, naxwaze pirsgirêka Sûriyê çareser bibe. Hîro dagirkerinke dimeşîne, êrişa li ser kantonê dimeşîne. Namre namre şehîdê me namre. Li gorî berpirsên leşkerî li Efrînê, her tim artêşa Tirkiyê bûyerên kuştin û lêdanê li ser sînor çêdike. Lê heya niha hêzên Kurdî naxwazin eniyeke şer li ser sînorê Tirkiyê vekin. Ji ber ku ev qederek e, demekê zêdetirî salek e ev em tehmil dikin yan jî wekî cîrantî naxwazin di navberî me û dewleta Tirkiyê de wekî şerekî navberî kantona Efrîn dewleta Tirkiyê de çêbê seranserî xwe çêbiba. Lê ema asta xwe derbas kiriye. Piştgiriya DAIŞ'ê dide nîşandan, qadê navnetewî jî wê hemî zanê, îro jî hêrişê xwe yanê wekî DAIŞ'ê hêriş. Ev nuqte dûrî sinir e. Xudanên leşkeran û hejmarek ji xelkê li ser sînor piştgiriya leşkerên erka xweparastinê kirin û êrîşên artêşa Tirkiyê weke zeîftî li hember hêzên Kurdî nirxandin. Di xwe de zeîftî dibînê. Şer diye. Orta nizanin hember YPKî me çû bike, YPJî me çû bike, cêşî me çû bike. Bilekis em jî li pişt qiçkê xwe sekinîne. Em ê şer bikin bû gêndo. Em jî şermezar dikin. Em wek dayîk em ê li pişt zarokê xwe biskinin. Eger îro min çar dane ez heger ji vî canî girantir û bihatir jî hebe ez ê bidim û em ê dîsa jî nêlibin siyaseta Tirkiye bi ser keve û ne ê tu dere de jî bi ser keve. Hejmarek ji leşkerên Erkê Xweparastinê bi guleyên artêşa Tirk li vê deverê jiyana xwe ji dest dan. Niha hemû nûnerên Rêveberiya Xweserî her wiha bi sedan ji xelkê Efrînê li şîna axa wan sekînîne û soza tolhildana wan dikin. Ji gundê Sûrkê li ser sînorê Tirkiyê Emîne Misto, Dengê Amerîka.